Îro em ê lê binerin bê çawa sînoran û bindestiyê hiştiye ku em peyvên xwe çêkin. Li binxetê peyva Kleenex heye. Gelo hûn dizanin wateya wê çi ye? Ew bi xwe ha ev e. Ew tê wateya destmal yan destmal, lê gelo çima binxetî peyva Kleenex dibêjin û ew ji ku hatiye? Selpaka serxet yan ji ku hatibe, Kleenexa binxet yan jî ji wir hatiye. Lê helbet her yek ji wan ji febrîqeyeke cuda hatiye. Niha selpaka serxet yan ji markeyeke tirkan hatiye girtin. Markeya tirkî ji kurtkirina du peyvan pêk tê, selûloz û paket. Her du peyv jî ji fransî hatine girtin. Hinek dibêjin ku beşê duyem yanî pak ji peyva paqij hatiye. Lê ji xwe ew peyv jî bi eslê xwe ne tirkî ye, lê tirkan ji farsî biriye yan girtiye û heman peyv di kurdî de jî heye û di heman wateyê. Lê klîneksa binxetiya ji febrîqeyeke navdewletî hatiye. Ew ji şirketa Kleenex a Amrîkî tê, erebên Sûrî jî heman peyvê bi kar tîne. Ango serxetiyan ya xwe ji tirkan biriye û binxetiyan ya xwe ji ereban biriye. Lê Amrîkî jî peyva Kleenex dibêjin. Navê vê diyardeya zimanî generization e. Gava ku marke ewqasî navdar dibe û tê nasîn ku marke bi xwe be navê berhemê û be navê berhemê bi xwe winda. Hinek mînakên din jî hene ku di îngilîzî de çêbûne û marke bûye berhem. Wek Google bi xwe. Google êdî weke lêker tê bikaranîn. Yanî eger mirov wergerîne kurdî mirov dibêje nabêje ez di Googlê digerim lê dibêje ez digogilînim. Her wiha jacuzzi ji bo hemû hewdên serşûştinê êdî tê gotin tevî ku navê markeyekê ye. Jeep Yanî cîp li ser xetê jîp li bin xetê cêb. Ji bo wan ji bo wan otomobîlan re tê gotin ew ên ku karin di nav erdan û çolan de ew ên mezin ê ku di nav erd û çolan de dikerin ji bo wan hemûyan tê gotin. Her wiha gelek serxetî ji guzanan re dibêjin jîlêt ku ew jî navê markeyekê ye gelek bin xetîn. Ji hebên êşê re dibêjin panadol ango him jîlêt û him jî panadol navê markeyan in û ne navê wan berheman bi xwe ne. Heta hinek binxetî wisa dikin Êdî wek ereban dengê P jî nikarin bibêjin yan nabêjin û dibêjin Banadol. Lê gelo navê Kleenexê çawa çi? Ew ji peyva clean, paqij ango paqij bi îngilîzî hatiye, paşgira X'ê tê. Şirketan ew tîpa X'ê li berhemên xwe zêde dikirin, li navê berhemên xwe zêde dikirin ji bo ku balê bikişin. Tîpa X'ê tîpeke balkêş e. Yanî bi kurdî tîpa X'ê wisa balê dikişîne. Bandorê dike, di balê dimîne jî. Hinek ji wan berhemên din yan şirketên din ê ku X di wan de hene, Terminix, Xerox, Ajax, Windex, evana hemû bi X bi dawî kirine tenê ji bo ku balê bikişînin. Ji bo ku em vegerin ser meseleya sereke, gelo çi bi destmal yan destmala me kurdan a, ew bi ku de çû? Di nalîna min de wateya wê hinekî cuda bûye. Berî ku ev destmalên modern ên kaxizî derkevin, xelkê destmalên paçikî bi kar dianîn. Destmal hîn jî ji wan re tê gotin, ango ew destmal, ew paçikên li malê ku tu destê xwe, tu rûyê xwe, tu pê paqij dikê, ew hîn jî destmal in. Lê çawa, kengî û destmalek bibe kaxiz, têkeve qutîkan an pakêtan an naylonan û ji febrîqeyan were, êdî ew dibe ya Kleenex yan jî dibe Selpak. Îca helbet destmal, desmal, tismal evana hemû awayên cuda ên gotina kurmancî ne û hemû jî ji du peyvan pêk tê, des, dest û malîn an jî paqijkirin.